Bingehên polîsan seranserî Chicago bûyne malên demkiyên penaberan yên ku çi cihek nînin biçinê. Hindek ji wanan jinên dûcan in, zarokên bi şîrên nexweş in ku li bingehên sar û ser erdê req mayne. Ji ber ku me cih bo wan nemaye ev yek gelekî ji me re zehmet bûye. Rojane 125 koçber tên û em pêşbîniya wê yekê dikin ku hejmar gelek mezin bibe. Berpirsên bajêr dibêjin ji heyva 8 were zêdetirî 8000 koçber gehiştîne Chicago. Dema ku parêzgarê wîlayeta Texas dest bi hinartina pasayên pirî penaberan ji sinûran bo Chicago kirî bê agehdariyan hevkariyek. Di demekî de bajêr Van Lightfoot nameyek ji bo parêzgar Abbott nivêsî û tê de gotibû ez dîsan bang li we dikim û daxwaz ji we dikim ku hîn dest ji vê kiryara nemirovane û metirsîdar berdin. Ev şerekî siyasî ye û ew koçberan bi kar tînin. Van penaberan wekû lîstok bi kar tînin û çê nabe wisa be. Her wisa ew ê di nameya xwe ya dirêj de gotî ku Chicagoya di rewşeka aloz de û di şiyanên me de nîne em bi rêyeka ewle, rêk û pêk û bi rûmet xelkî wergirîn û me çi penageh, cih yan jî çavkaniyeka dî nîne bo bicihkirina evê hejmara zêde a penaberan. Bajêr pêşbîniya xirabtir bo vê rewşa neasayî diket piştî bi dimayî hatina yasaya pandemiyê ya bi navê yasaya 42 ya ku çend rojên bê de dê bi dimahî hêt. Niha me herî kêm 40,000 penaber li ser sînor hene. Renge ku gelek ji wan bêne Chicago û hîn bajêr çi planek bo hatina wan nîne. Me di meha Eylûnê de planek pêşkêş kir û bajêr hîn çi karek nekiriye. Berpirsê bûdceya bajêr ragihand ku bi texmînî Chicago dê pêdivî bi zêdetirî 20 milyon dolaran bît di mehekê de bi tenê ta meha Huzeyranê ji bo pêşgirîkirina hatina koçberan. Di gel ku 800 milyon dolar ji pareyê federalî bo krîza koçberan seranserî welat hatiye terxankirin, lê ta nûke çi tiştek bo Chicago nehatiye şandin. Hatîn Mayî Dengê Amerîka.